آلین سیاسی الهرێما کوردستانی دیسە سەرۆکاتی دانا مەسعود بەرزانی ئەو ژیش بەرسەدەما ڕەوشە لاواز یا هەرێما کوردستانی و ئێریشên داعشê û şerê gol herêma Kurdistanê û derdora wê diqewime. Ev biryar hat standin piştî ku aliyên siyasî xwestin ku Mesûd Barzanî bimîne li ser desthilatdariyê û ji ber ku gelek ji welatiyên Kurd dixwazin Mesûd serok bimîne û bi taybetî ku rewşa tenduristiyê sekreterê Yekîtiya Niştîmanî Kurdistanê yeneke Celal Talebanî nebaş e ji ber nexweşiya wî. Her wiha rêberê grûpên guhertinê Noşêrwan Mustefa jî nexwest xwe bixin nav nakokiyan bi Barzanî re. Barzanî ji aliyê xwe ve û di dema serokatiya wî de gelek têkilî bi rojhilata navîn re çêkirin û hewildana serxwebûna Kurdistanê dikir. Hevdem Barzanî ji welatên navdewletî xwest got beşdarî şerê Kobanî bibin û di destpêka beşdarbûna firokên hevgirtina navdewletî de çek ji hêzên YPG û YPJ re pêşkêş kirin û piştre Barzanî dazanîn ku ew ê Kobanî bike weke Hewlêrê û piştî beşdarbûna firokên navdewletî di şerê Kobanî de Barzanî 155 ji pêşmergên Kurdistanê bi çekên giran şand Kobanî da ku axa Kurdistanê biparêzin û beşdarbûna pêşmerge li Kobanê gelek moral dane hêzên Kurdî. Barzanî wê li gor fereman aşandina pêşmergeyan li Kobanî hişt got yekem car pêşmerge û YPG mil bi mil yek rêz bin û li dijî terorê şer bikin. Li Tirkî jî Barzanî roleke girîng di navbera Tirkiye û PKK de pêk anî û hiştî hikûmeta Tirkiye bi rengekî din li Kurdan û doza Kurdî binêrin û li ser vê babatê asta operasyona aşîtiyê li Tirkiye di navbera PKK û AKP de bilind bûye. Li aliyekî din hin cavdêr dibînin got divê Barzanî bimîne serokê Herêma Kurdistanê di vê demê de ji ber rewşa got Kurdistanê dijî û bi taybetî şerê got li dijî Daişê. Lê gotina dawî li ser hebûna Barzanî li ser desthilatdariyê bi destê gelê Kurdistanê de ye.